Îsal di werza zivistanî de miqdarek mezin a baranê bariya. Li ser vê mûsimê çandiniyê ji salên borî baştir bû. Lê ev yek li gel hin xwediyên erdan nebû cihê xweşiyê. Ji ber ku gelek erdên mûsimê şewitîn. Li Hesekê, Qamişlo, Amûdê, Til Temir û Dirbêsiyê gelek erd şewitîn û xelkê mûsimê xwe ranekir. Gerînendetî ya Çandiniyê ya Parêzgeha Hesekê bi daxuyaniyekê bîlançoya şewata erdan û zirara wê parve kir. Li gorî wê ji destpêka mûsimê çinînê heta pêncê Tîrmehê ve 24,144 donim erdên çandiniyê şewitîne. Di raporê de erd û mûsimên ku hatine şewitandin wiha hatine rêzkirin. 18,909 donim zeviyên genim, 2758 donim ceh, 1713 donim reşreşk, 380 donim nîsk, 308 donim gijnîj, 20 donim culeban ango bazêla bejî, 22 donim fûl, 15 yansûn, 8 donim sebze û 6 donim pambo şewitîne. Di raporê de hatiye destnîşankirin ku erd û mûsimê ku şewitîne wiha ne. Ji zeviyên genim 7330 erdên avî û 11579 donim ên bejî şewitîn. Zeviyên ceh 71 donim ên avî û 2687 ên bejî şewitîn. Zeviyên reşreşkê 20 donimên avî û 1693 donimên bejî şewitîn. Zeviyên nîskê 50 donimên avî û 330 yên bejî şewitîn. Zeviyên gijnîjê 20 donim ên avî û 288 ên bejî şewitîn. Zeviyên celûban 25 donimên avî şewitîn. Zeviyên fûl 22 donimên avî şewitîn. Yansûn 15 donimên bejî. Sebze 8 donim û pambo 15 donim. Li rex vê xertûmên avê, torên avdanê, avrêjên çandiniyê, rûberên darên zeytûn û tirî û çewalên kayê şewitîn.